Kê ji we strana Zinara Erebî nebîstiye? Strana Binêr Kurdistan çiqas bi xwîn e? Strana Ez xortê Kurd im yan alê hildim yan can bi ser dim? Strana Tev digirîne li ser Leyla, strana Zinara Erebî berî 35 salan, 35 salan hatibû çêkirin lê heta niha jî weke xwe zindî maye. Hûn zanin ez behsa kê dikim? Ew nostaljîkên Hikmet Cemîl in, Bangîn îro li stûdyo mîvanê min e. Bangîn bi xêr hatî. Gelek spas. 35 sal in min şaş negot ez bêjim. Belê ew 84 bû. Îro jî 12 Adarê ye tam di dema xwe de hat. Çi tê bîra te ji wê stranê û di vê rojê de bi taybetî? Yanî ew stran bi xwe zaten yanî tiştekî emelekî gelekî mezin bû ji bo mafê Kurd li Sûriyê. Lê ev serhildana 2004 hişte ku birînê me bêtir mezin be û bes ê yê ku meselen ez dikarim şîrove bikim ku ev stran bû serhildana du serhildana. Yanî em ji bîr nekin di salê 80 de jî di 86, 87 dîsa qedexekirina wê kasêtê li gel hemî kasêtê kurdî. Yanî hunermend deknama kasêtê di wî nehatine qedexekirin ji ber wê stranê. Gelek dukan hatin girtin, gelek xurtê di me hatin jî girtin, hatin binçavkirin. Yanî tiştê ku haya min jê hebe mesela Teqrîben nêzîka sê 4000 xurtê di me bi erebî jê re dibêjin ehkam urfî ye derheqê wan çêbû. Wezareta Seqafî ya Çandinî ya Rewşenbîrî jî Yanî ew ew bi xwe ji wê derket ji Necah li Ettar bû. Bangîn mesela tu bi salên dûr û dirêj li Ewropa dimînî, li Almanya ez dibêjim nêzîkî di heftê û niha de çûyî. Almanya hatî ver çûyî Başûrê Kurdistanê li Ewropa geriyayî hûn weke hunermend pê dihesin ku hûn bûne qurbanê nakokiyên di nava siyaseta Kurdî de? Wellahî kek Dilbixwîn yanî ev tişta gelek me me dişewitîne, me xemgîn dike. Ev dema dawî eger ez bînim bêriya xwe mesela ev demê berî 20 sal. Demê berî 20 sal Xebata partiyan bi şêweyekî din bû, milet jî bi şêweyekî din bû, milet ji hev hez dikirin. Îca ez dibînim ku tiştekî heye navê xwe selbî ye. Tiştek heye navê xwe selbî ye di jiyana Kurd û Kurdistanê de bûye. Ev e jî em dikarin bêjin sebebê wê tenê siyaseta Kurdî ye. Ji bo milet, ji bo gel. Îca ez bi hêvî me yanî ev Divê siyaseta Kurdî çi bike ku hûn yanî Hûn pê neên neyên êşandin. Yani ême ême niha weke hunermendê ser çel sal xizmeta strana şoreşgerî dike, xizmeta strana niştimanî dike. Me ji bo çi dest pê kir? Me dest pê kir heta ku em bigihînin ev merhele. Merhele ku jê re dibêje hikûmet. Merhele ku jê re dibêje pêşmerge, YPG, YPJ, gerîla. Em me dixwest em em jî dabitê xwe bibînin. Me dixwest em jî trafîkê xwe bibînin, şirtî murûrê xwe, derê xwe hemî bin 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 siyas bin bin hukmê yê me ye bi destê me. Lê wexta ku em dibînin ku siyaseta me dihêre ku beşê me bidê bidê werê perçekirin, îja dilê me dişewite. Yanî em vênê naxwazin. Ez bi hêvî me ku siyaseta kurdî li her çar perçeyê Kurdistan bi taybet navber Rojava û Başûr hinek nîzîkê hev bê. Ev e ev jî xewneke min e ku û tabî gerek em ji bîr nekin. Yanî ev kurdê me yê ku li Ewropa ne. Yanî hinek hinek hêdî bibin ya çi hatiye bi çil çil we hatiye ya. Hele hinek bes hêdî bibin hinek ji hev hez bikin. Yanî bawer bike min min carekê di di Facebooka xwe de min bela kir û ez niha li ser televîzyona Rûdaw carek di dibêjim yek partiyeke Kurdî nîne yê ku ji bo Kurdistan kar nake. Hemî ji bo Kurdistan kar dikin. Lê ema her partiyek stratejiyek stratejiyek xwe heye. Bangî berî xatir bixwazim çend sal in tu strana dibêjî lê bi rastî jî bê mucamele tu gelekî şik Spas. Eva ez spasiya we dikim. Spasiya. Bawer nebînin Hikmet Cemîl yani semboleke hunermendên ciwanî dibêjim li Rojavayê Kurdistanê û xelk ji te hez dike û ez ji te hez dikim bi rastî. Eger tu musaade bide min. Bi kurtî ji ber ku. Ez dixwazim bes silavê xwe ji hemî hêzên me Kurdistanî, gerîlla, YPG, YPJ, Pêşmerge ji wan re dibêjim her serkeftî bê şerê we li dijî DAIŞ'ê. Bangên kêfxweş bûm, careke din bi xêr hatî, gelekî spas. Min dixwest zêde biaxivim yan jî zêde pirsan bikim lê bêhtir me giranî da. Xem nîne Emer Kalo. Û careke din. Emer Kalo li beldê me ye. Zor zor spas. Gelek spas hunermend Hikmet Cemîl Bangîn Efrîn. Xwe ji Efrînê ji Mabetayê jî mîvanê min bû. Spas û bo we jî. We temaşe kir heta bulteneke din di xweşiyê de bin. Her şad bin.